Piştî Batîfa bûye qeza, yaneya werzişî lê hatiye damezrandin û beşdar e di xola piledoya Kurdistanê de ya Tapapê û di her du yariyên xwe yên êkê de di gel yaneyên Dînarte û Şêxan rastî şikestinê hat û egerên şikestina xwe yarîzanên yana Batîfa bo Badînan Media diyar dikin. Xwedê wekî tu dibînî destpêka yanê ye. Çi destpêk yanî bi saneyî nînin hemî destpêk gelek zehmet in. Le'ba ewilî ji derveyî saha me bî û le'ba ewilî ya fermî bî gelek zehmet bî bo me. Bes le'ba duwê jî hemî tişt me kirin bes goliş me kêm bî. Tewfîq destê Xwedê de bes goliş me kêm bî. Heke wek dî ferêqek gelek baş ya li pêşeyîka me hey. Rastî jî sebaret her du yariyê dibû dî xesaretiyê hindek xeletî hebîn diviya bi tem destnîşan kîn û kar ser bikîn dan pitir berhevî bû yariyê dibêt. Wey dî jî yariyê destpêkê ne çêdibit em zehmetê bînîn û çêdibit em ji hindek nahiyê yarîgehê ve nehin beşdar bîn. Bes Xwedê hez kir bû da yariyê dibêt em ê amadekariya kîn û û ser mişkîla sekinîn. Xwedê hez kir tu bi baştirîn şêwe bû her yariyê dibêt em dê xwe berhev kîn. Yana Batîfa di taqîkirina xwe ya Asiyê de dê rastî yaneya Şêla Dizê bît. Ji derveyî yarîgeha xwe, çaverê sê xalan in ku piştî înana hêrişberekî ji bo navrêzên yaneya xwe. Wekû tu dizanî yaneyeke nû ye û destpêk e û çi yarîgerên wisa yên akademî ji me nebîn. Hemî jî her ew yarîgerên yên me bi xwe ne, dizanî xelkê me ne. Û her wisa jî me astekî îkcar baş pêşkêş kiriye jî û hemî kes jî zanitin. Belê pa me çend kêmokasiyek hebin înşallah yariyên bên de em dê wana jî baştir dê xwe ewdî kîn. Heke Xwedê hez kir baştir înşallah. Cihê amajê ye ku di îsal de şeş yane beşdar in di xola Piledoya Kurdistanê de ya Tapapê û her yaneyek dê deh yariyan encam didit û her du serkeftiyên êkê û duê dê derbazî pila êka Kurdistanê bin. Lê yanaya Batîfa di gel damezrandina xwe rastî du şikestinên li dîfêk hatiye di xolê de. Zêrevan Gulî, Badînan, qeza Batîfa.